Radyoya hindik lê rindik. Roj baş silam aleykum çi hal e hal halê nêriyê kalê ser kendal e an jî xweş hal e hêvîdarim me xweş hal be her çende vê mehê meha adarê rojên qewmînên giran trajedî komkujî û gelek tiştan e bi taybetî roj şanzdeh meha adarê 37mîn salvegera Helebçe ye li Başûrê Kurdistanê em bîra nakein 1988 16 Adarê şeva 15 li ser 16 em bi nav bikin Aledî Newroz e aliyek dike qewmîna ez bêjim ya Qamişlo bû 12 mehê û gele tişt meha Adarê Newroz ji xwe berdewam in hêvîdarin em bişên her çende gundem rojev Newroz e û gotubêj e û înanbirin û aloz û hinek şirovê şaş û oyan bûyan lê bawerî bi xwe hebûn esas e. Îro em ê biçin ser hindek gotina felsefeya fîlsofên rewaqî. Hûn dizanin mekteba rewaqî ya felsefê tabî girêdayî îro ye yanî zankê îro qewimiye berdewamiye lama em ê hinek pêk ve girêden ew jî felsefê vê hindî ku mirov şad be keyxweş be hunera dilşabûnê çawa ye Eql û xiret û mentiq û ewane esas in yanî di vê de dibêje mirov bikaribe xwe kontrol bike nezm û dîsîplîn di dewranên giran de di qewmînên giran de mirov bikare xwe kontrol bike tiştê ku derveyî îrada me ne em nikarin tiştekê lê bikin ew karê me dibe palê pûşî. Berî her tişê terkîz konsantre li ser xwe bi xwe. Yanî tiştek ku diqewime muhim reaction ya kardaneva me, tepkî, redfêl, eksil emela me li beramberî wî bûyera ku me deselat senîne lê me deselat ser xwe heye ku xwe hêz bikin dibêje. Felsefa rewaqî ya îngilîsî dibêjinê stosîzm. Farsî jî stovendî. Nizanim Tirkî ez geriyam o ya ne zan ki metanet derket. Metanet yanî giranî, sengînî, veqar. Bi her hal me ti jewa Tirkî niye mimkin e şaş be lê ji heval hogirê xwe re bêjim ew mekteba felsefî ji aliyê Zênon 300 sala berî mîladê çêbûye çar esil çar bingevê bingehên wê hene yek ya wê felsefê hikmet e du şucaet yanî bivêrî sê îtidal yanî ortagirtin mu'tedilbûn ne zor tûj ne zor ne tûj yanî her tişt mirov wekû got her tişt bi xêxê jî mane û edalet yanî dadmendî ew çar stûnê vê ne. Her wekû min gotê tiştê ku derveyî îrada mirov ne dibêje ku mirov nikare tiştekî lê bike lê mirov dikare xwe kontrol bike kardana va xwe berçav bigire. Îro jî wekû min got zankê îro rojê qewimiye bo îro jî zankê nû ye her çiqas derbas bûye. Gelek yanî piştî Zenon hene gelek fîlsofên Yûnanî hene ku em dikarin bêjin Marcus Aurelius, Lucius Annaeus Seneca, Epictetus, Gaius, Elizabeth Musonius, Rufus û Diyojen navê van e ku hatine. Ez ê çend gotinê di van ji ve re bêjim piştîngî jî min vehûnandine ew felsefa giran ez ê dawiyê ji ve re bixwînim. Marcus Aurelius dibêje Her wek ku min gote hûn li ser zêhna xwe, ser hişa xwe, ser eqlê xwe desthilatdar in. Hûn dikarin bigorin, bihêz kin, bihêz bin, ne li qewmînên ku derveyî we ne. Qewmînên derve we mesela nizanim hay. Pare vê derê hay şohret hay ewa destê we danîne. Destê we dan bixwine gava we desthilatdarî ser xwe hebe ser zêhna xwe, hişa xwe, bîra xwe dikarin tiştê ku mirov bixwaze bigêjê de. Her wisa dibêje kanê kê dibêje ev e Cîmran dibêje inzibat yanî dîsîplîn pira beyna armanc û serkeftinê ye. Yanî çi? Yanî te armancek heye. Bo serketina vê dibî te dîsîplîn hebît, inzibat hebît te ku pirêyeke beyna armanc û serkeftinê. Çi? Dîsîplîn. Her wisa Henry David Thoreau dibêje mijûlbûn tenê ne bes e, ne kafî ye. Bêjît mêrû, mêrûstan te cî dibêjît mêrû jî daîmî mijûl e tê û diçe û tê û diçe. Muhim ev e em mijûl çi tiştekê ne. Yanî palê pûşî em derew de em xwe mijûl dikin tiştek pê ve tê ya pê ve nayê. He dibêje Henry David. Her wisa em biçin hindek gotinên Senka. Senka çi dibêje? Bêjî Bexteverî, xweşbextî ya rastî ev e ku mirov lezetê ji zemanê niho bibe. Nek sergerdan û perîşan û tawa sibê me hebe, ztirab û strêsa sibê me hebe. Îro ku mirov lezetê jiyanê bibe ev lezet tabî gelek tişt in, armanc e û nizanim filan e û bilan û evan e, vedibêjenî îro de bijî. Her wisa Opiktos, Opiktetos ew jî dibêje azadî, serxwebûn armanca herê herê bi nirx û qîmet e di jiyanê de. Ev jî kengî ye ku wekû ragehande em dibî tiştê ku derveyê kontrola me hene nadîde bigirin yanî me nedîtiye hingî azadî bi dest tê yanî ser xwe hakim bûn konsantre ser xwe zêhn û hoş û fikra xwe dane karî. Dîsa em biçin kanê gotina dîke gotina Zênon e. Zênon dibêje amanca jiyanê Ev e ku mirov vê jînê, vê jiyanê hevaheng, balans digel xwezayê de bike, digel tebîetê de bike. Yanî zorê nede xwezayê. Qanûn û yasayên xwezayê çi ne tu jî pê re bimeşe ne tehdê û zoriyê lê bike. Yanî amanca jiyanê. Paşî dîşa Zênûn dibêje bi pê lêxi baştir e heta bi ziman. Tabê gotinekê pêşiyayê Kurda ji dibêje çê dibe şûna qencerê, çê nabe şûna xeberê. Ziman hinde caran tûjtir e di mesela de. Dîsa gotinek dike ya Zinûn heye dibêje xisirandin ya kewtin ya dorandin nabîte basê vê hindê ku mirov nabe bibe basê vê hindê ku mirov Eciz be filan be tenê zeman ji dest me diçe. Ji bo ku tiştê ku çû nede dûye wa kurdî dibêjin ya xisirî tiştek bûye îlo tu bike ne rabe be û rêkê berdewam bike vê ji bîra bike tiştê çû nede dû. Ev e jî gotina van bû em bêne ser dîsa Diyojen dibêje ew kesê ku xweş diştexilin, xweş dipeyivin û karekê nakin weko înstrûmentekî mûsîqayê ne ku tenê deng ji wan tê. Mêlodî û awaz û tiştê wilo nînin. Yanî çi? Yanî tenê gotin giring nîne. Emel, kiryar giring e. Me mirov bijî pit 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 lê tiştekê neke. Qedr û qîmeta xwe nîne. Belê radyoguhdarên radyoya çar niha ne heme carê radyoya serbixwe ya hindik lê rindik ew tiştê min gote ew tiştê felsefî ji bo hindek zehmet e min vehûnandiye lê berî her tiştê qumek ji çaya pûng û nenaya bê şekir paşê ez ê werim vir ji we re pêşkêş bikim. Mijara me vê carê ne gotinên parpêrarê, ne qerqeşe gotegot, dedequdiyê ya ka kê çi got. Ne roje û gundema germ, hinek şirovên fedî şerm. Mijar 300 sala berî zayînê paşda herî li Atêna Yûnanê ew derketiye meydanê. Nav felsefa rewaqî ji me re maye baqî, bi îngilîzî stosîzm, belke bi tirkî metanetîzm. Min ragihand te nizanim a bi tirkî metanet ewan e. Googlê wilo gotiye vî dar min şaş nebe. Min çenda ji pirsî negeştim netîcê. Fîlsof Zenon ew çêkiriye, bo îro rojê rêkiriye. Ew li ser çar bingeha çêbû vilo rageha. Yek hikmet, du bivêrî, sê li ortê cê bigirî. Ne kêm be ne jî zêde, mu'tedil nîvekê de. Edalet esla çarê, dadmendî vê carê. Ew feylsûf jî evane ne, ji ber qalkim dene dene, Sinon, Gaius, Mosinius, Rufus, Diojen, Lucius, Marcus, Oliwersa yê din Optetosa. Çi ye felsefa vane derheqa eql û jiyan e ku çawa bidî şuxulandin, şabûn lê bê barandin. Markus dibê vehakîne, li ser qewmînên te hêz nîne, ser zêhna xwe te heye hêz, vê mikumke bîne rêz. Ew gotin ya cîmran a, dîsîplîn mîna piran a, beyna armanc û serkeftinê vê ya bigire ser heta binê. Vê ya dibê Henry David ka binêrin vî çi dît. Mijûlnebûn tenê nebes e, gotin tevî qise mise. Mêrû jî tim mijûl e. Giring desthat husûl e. Nehatin çûn xişxişî wek palê betalpûşî. Nehatin çûn xişxişî wek palê betalpûşî. Weha dibêje Sinka kal min binêre niha ka. Bextewerî di jiyanê hingî digihêje encamê. Lezzet bibî vê gavê nebû sibê bigirî tavê. Girê asteng arîşe, problêm zêde mişe, zêhna mirov diken bihêz, çawa kar beden dik pêz. Epîktetos viha go viha kîne ji me re anî ew mizgîne, armanca bi nirxa jiyanê azadî ye serhemiyanê. Ew ji gotinên zinûn in, yê berçav bigire hûn in. Tu xisirîn û dorandin dema ku hat qewimandin nabe me bike xemgîn ku çû nayê vegerîn. Bi pê lêxe nev ziman, ziman dijwartir eman, çê dibe şûna xencer, çê nabe şûna xeber. Diyojîn Osa dibêje, gotinê xwe dipêje kesê ku xweş dipeyvin lê emel nakin direvin wek înstrumenta muzîkê deng vîzvîz zîkezîkê bê avaz û melodî tenê deng me ji wana dî sed gotin nabe kiryarek Heya nebînim bi çaw carek. Berê radyogudarên radyo car niha ne hemû carê radyoyan ser bi xwe ya hindik lê rindik hindek behsê gotinên fîlsofên veraqî yê 300 salan berî zayînê li Yunanistanê çêbûye gotinên van zankê bi îroj hatiye. Gotin û derbaz dibe me ji ber re anîn, ew jî çi ye? Terkîz, konsantre, huşê xwe topkirin li ser xwe. Yanî tiştê ku dervey merov in, merov nikare van kontrol bike. Ew jî yanî bi destê xwe mirov dikare dilşabûn, tiştê pozîtîv bîne û tiştê negatîv. Bikin, biqewrîne. Mala ve ava ku ve gudariya min kir. Radyoya Hindik lê rindik.